Êgê ve rewşa Bakurê Kurdistanê temaşevanî ja li çav hemû Tirkiye bes li Bakurê Kurdistanê qeyûm li ser şaredariyan tê nedan ku ev prosese li 2019 şûnda dest pê kiriye ku ma 65 şaredariyên ku di destê HDP'ê de bûn li wî demî 59 şaredarî qeyûm ser hatibûna ferzkirin. Bêguman ev şaredariye bi dengên gel têne hilbijartin gel û bo ev prosese aya metirsiye e careke din dubare bibe di çarçovê hilbijartinên 31 Adarê ku ev heft roj in bi ser derbas dibe. Mehmet Dara Akar, mafnas û siyasetmedar li Diyarbekira Bakurê Kurdistanê digel me ye. Birêz Mihemed dema te baş be. Êdî tirs heye careke din siyaseta qeyûman bi ser şaredarên Bakurê Kurdistanê ku bi dengên gel hatîne hilbijartin bête sepandin. Gelo fi'len tiştekî wisa mumkîn e? Ev îhtimal heye, em nikarin bêjin ji temamiyê ev îhtimal ji holê rabû, lewra ku polîtîkaya hikûmetê ev e ku ev belediye nebin ciyên em bêjin ê şîdet û yan terorên bi vê hewayê bi nav kirin, yanî bi vê sedem û sebebê Qeyûm tehsîs kirin. Feqet texmîn dikim ev îhtimal ne wek berê ye, zeîf bûye. Lewra hûn zanin Mehkema Bilind a Anqarê derheqê Zeydan de qerarêka erênî da. Derheqê wî de ji bo serokê şaredarbûna wî, serokatiya wî musbet qerarêk da. Ev ya belkî dibe îşaretek ji bo pêşerojê. Lewra feyde û sûdek jî ji bo van qeyûman hikûmetê bi dest nexist. Ev bajar û navçeyên ku qeyûm hatin tehsîskirin, tayînkirin li wê derê dem Partî dengê xwe zêde kir, daha zêde rey û deng girt. Heta wek Mûş û wek em bêjin Hin cî din jî yanî Agirî jî daxil, vana jî dem Partî bi destê xwe xist. Feqet îro webalêka mezin li ser milê dem Partî ye. Ew çi ye? Ez dixwazim wî bêjim, dem Partî wexta ku van şaredariyan, van belediyan bo xizmeta miletê bi kar bibe, Bi rêya siyaset û demokrasî û rêgeyên sivîl û demokratîk wexta ku van belediyan de, van şaredariyan de xizmetê bike, hikûmet jî nikare behanêk bi destê xwe xe û nikare vana yanî qeyûman tayîn bike. Heta îro, heta vê saetê tiştekê negatîf an Em bêjin ku dilê însanan aciz bike hêja me nediye. Hêja lewra ku mazbatê xwe jî negirtin. Belê, Van belê birêz Mihemed, şaredariyê ku ev şaredariye bi dengên gel têne ser deselatê, tu zanî. Di herêmê de. Belê, tu zanî jî û tu nêzîk ve te nava AKP'ê de siyaset jî kiriye helbete. Yanî siyaseta qeyûman dibe sedem bibe ku dengên dem Partiyê zêde bikin û Kurdên li Stenbolê metropolên Tirkiyê jî dengê xwe nedane AKP'ê heta li wir hevsengiya hêzê di berjewendiya AKP'ê nehate guhartin bêguman berjewendiya CHP'ê hate guhartin. Ta çend giring e êdî AKP'ê vê dîfaktoyê qebûl bike êdî rêzê raya dengderên Kurd bigire. Belê rast e. Ev ya rastiyê ke way xuya dike. Kîjan îttifaq bi Kurdan re hereket bike îttifaqêk çêke ew bi ser dikeve. Par îro ev ya eşkera bû îttifaqa CHP yanî eşkera îttifaqêk nebû eşkera nekirin feqet CHP bi partiyên piçûkên muxelefetê re jî îttifaqêk çêkir. Bi dem Partî re jî Gon Îttifaqa Bajar bi vê ew hate binavkirin. Em karin viya bêjin ji îro pê de siyaseta Kurdan de siyaseta Tirkiyê de deng û rayên Kurdan dibe unsûrêkê esasî. Feqet Kurd jî Kurd jî gerek qedr û qîmeta siyaseta xwe bizanibin, yekîtiya xwe li Tirkiyeyê xurt bikin û bi rêgeyên sivîl û demokratîk hereket bikin. Îro li Tirkiyeyê 20, 25 milyon Kurd henin. Bi destê siyasetê, bi destê em bêjin deng û rayan, bi rêya demokrasî û siyaseta sivîl Kurd karin gelek. Maf bi destê xwe xin. Îro îro îmtihanek an azmûnek li pêşiya Kurdan jî heye, li pêşiya Tirkiyê jî heye, bi taybet jî li pêşiya Dem Partiyê heye. Bi wasita we ez bang li van şaredariyên ku deng Dem Partî bi destê xwe xistiye bangek li wan dikim. Ew jî nav edalet û hiqûqê de, nav em bêjin siyaseta meşrû û mer'î de lazim e ku kar û xebatan bikin, bi şîdetê re têkiliyên xwe qut bikin, tenê bi rêgeyî demokratîk û sivîl xizmeta miletê bikin û bi îtifaqa Tirkiyê re a demokratîk û pirrengî re daha zêd têkiliyên xwe xurt bikin. Bawer dikim, bawer dikim ev ya jî bêjim, Berêz Erdogan jî ew ê piştê encama hilbijartinê dê berî xwe dîsa bide Kurdan, belkî bi Kurdan re diyalogek jî çêbike. Lewra bangewaziya ku Berêz Demîrtaş û Leyla Zana wan kirin, bangewaziyên erênî û pozîtîf bûn. Yanî Bi zimanekî nerm, pozîtîf bang li Berêz Erdogan kirin da ku mafên Zeydan li Wanê ji destê wî negirin, Mehkema Bilind jî ewkêka qerarêka pozîtîf bidin. Ez bawer dikim bi nermayî, bi rêgeyên pozîtîf, bi diyalogê Hem Kurd karin bi Berêz Erdogan re hem jî bi mixalefetê re CHP re têkilî xwe xurt bikin. Yanî heta di çarçoveyê siyaseta sivîl û demokrasîk de zext herî zêde ser Kurda ye. Parlamentarê nan mafê parlamenteriyê lê tê testandin, şaredariyê nan têne zîndanîkirin, bêguman endamên nan têne girtin, bi hezaran endamên Kurd di zîndanan de ne. Hevserokên partiyê nan têne zîndanîkirin. Ev e hîç aliyekê din yê Tirkiyê venagire. Yanî ta çend girîng e desthilat vê jî qebûl ke, xebata wan ya sivîl jî qebûl ke. Rast e ev gotina we. Ez bawer dikim ji ana pê de di rojava Tirkiyeyê de makezagonêka sivîl û demokratîk û çaksazî û reformên demokratîk ew ê bê rojevê. Pir bi hesasiyet gere li Tirkiyeyê de meriv hereket bike. Beriya hilbijartinê jî bi bang li Hikûmetê kir bo efûyek derkeve. Lewra di girtîgehan de gelek însan ê siyasî henin. Evana lazim e ku derkevin. Feqet li Tirkiyeyê lazim e ku siyasetêka erênî, pozîtîf û rêya diyalog û dîplomasiyê pêşkeve. Yanî parlamenterê Kurdan ê li meclîsê an şaredariyên Kurdan Bira tev da yekîtiya xwe çêbikin û bi hikûmetê re jî bi muxalefetê re jî têkiliyê xwe xurt bikin. Ez bawer dikim pêşiya Tirkiyeyê de reformên demokratîk ew ê çêbibin. Belê birêz Mihemed Dara Akar, mafnas û siyasetmedar li Diyarbekirê gelekî spas. Êvareke xweş.